Rêûresmên taziya her du xwişk û bira, Şeymaya 16 salî û Mahirê 15 salî ye. Daiş weke mertalên mirovî bi kar înayne û li gorî gotina kes û karên wan ji encamê bombebarana tankên Supayê Sûriya li devera Dêrezor her dukan giyanê xwe ji dest dayne. Babê wan li dev tazîvanan e, civateka mit û bêdeng e. Zêdebarî xema ji destdana du zarokên xwe lê xema wî ya mezintir ew e ku termên wan jî nedîtîne. Zên 3000 Êzidî, zaro û jin û mêr ev li destê DAIŞ de nikanîne. Feka DAIŞ nema bena hat bena mala xwe. Zên wextê çawa zarê me hatine kuştin? Na ya DAIŞ DAIŞ sebeb hatine kuştin û çend mile Êzidî bitin mitedarib bûn. Yani qasî ma hatib yekî nehat. Çi jin ço, çi namû ço, çi mi ço. Zînî DAIŞ çawa nemayê DAIŞ? Bo dilnewaya dayk û xwişkên Şeymayê û Mahirî, jinên aware û hevsiyên mala babê wan li mala wan kom dibin. Lê hindek caran kelejana giriyê peyvan dirawestînît. Xwe dest daxwazê eşkê dewletê dikim. Eşkê bikim ez çim laşê wan ji xwe re bînim. Ji xwe re gor bikim û çime ser wan. Daxwaziya min e. Me bes ên mayê ji min re bînin. Heka sax bin jî heka elmekî wan zeme ji min re bêjin. Kesûkarên Şeymayê û Mahir sê sal û nîv e ew nedîtîn. Hindek caran zanyarî li ser hebûn û umêdên vegeriyanê jî hebûn ku ew li roja hejdey vê mehê di jiyanê de nemayîne. Çavê me rêya wan bû bên Elmê wan ji me re hat ku hatine kuştin. Me diviya me laşê wan dîtban. Me diviya gihavanê me û çaxa xwe pêda kir bajakê min goreka wan dîba ez çûam ser wan. Ji malbata Şeymayê û Mahirî 24 kes kevbûne destê DAIŞ, 14 ji wan rizgar bûne û heşt jî hêşta nevegeriyane. Mahir û Şeyma nêzîkî sê sal û nîvan e di destê DAIŞ de bûn. Dayk û babên wan hewl da bi her rêka hebît wa ji destê DAIŞ xilas kin. Lê gihiştina nûçeyê giyan ji destdana wan dîmahî bi çaverêbûna dayk û baban îna. Take xweziya wan ew e ku termên zarokên wan bîn neve yan jî bi dîtina gorên wan şad bibin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Komelgeha Şarî.